Na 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 na. Wer wer wer. Ez Dîlan im, Dîlan Elaeddîn. Ez xelkê Rojava me. Ez 2012 ji Sûriyê hatime vêdê. Em li Zaxo rûdinê. Ev e lava ye, emrê wê 8 sal e. Ne diştexile, ne fêhm dike û ne birêve diçe. Çi sebeb e? Di ber wîladê de wîlade zehmet bû. Nuqs eksîcen ser serê wê çêbû û oksîcena wê qut bû negîriya. Fe ev tişta bû dimûr, dimûr serê wê de çêbû. Di ensîce ji rayê serê wê dira bi hevdû venin. Yani emrê bû salek ma ew bir Sûrî el esas wê wê emelî kin. Li wê de dektorê Sûrî got em nikarin wê emelî kin. Nû nobed hatênê diket got em nikarin wê emelî bikin û ev 8 sal e em mutabeayê dikin. Dektorê fîzyayî jê re lazim e. Em ew fetrekê bir cem fîzyayî. Îmkaniya min nema heye. Nû her celsa rojê 50,000 e ez nikarim. Silamê me amil adî ye. Em di xêniyê kirê de nin. Ne munazemek alî me dike ne yanî tên cem me û diçin û me tiştekî ji wan nabînin. Xwedê teamulaya gelekî zehmet e ino nasekine wek fert herekê pê re ye. Ino wexta serê yê dişom gelek cara ji nav destê min xwe derdixîne dişemite gelek carna dikeve bi zorê ez wê dibûm û tînim. Ino heta wexta sporayê dişkinim nahêle dike girî xwe dide ber geza yanî carna min gez dike xwe yê xwe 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 gez dike. Ino gelekî zehmet e. Wallah xwarinayê jî zehmet e. Ino wexta xwarinê dixwe wê destê xwe gezkê. Xwarin deva de wê destê xwe gezkê. Wê xwarinê derxi biavêje, wê destê xwe biavêjiyê dê. Wallah û her xwarinê naxwe. Ino ya mast û nan e, ya birinc û mast e. Ino tiştê sivik sivik. Nerm. Dê îlacê wê yanî ev 8 sal ez lê didim teqrîben belkî bûye di defter jî min lê danin. Ev ev 8 sal ne hindik e. Sîwan tehlîlek be, eşîek be, renînek be, çûn û hatina min be. Ma ne li vê de wela yek xwe dileqîne divê yanî kirê riya bide û ti serê me tinenin û em nikarin. Haliyen îlaca fîzyayî jêr divê. Yanî ji bilî nexweşiya wê wana nigê wê a wisa xwar in. A wilo xwar in nigê wê. Yanî ez xeflê dikim heta rast bin. Rast bijî name nikar pê bimeşe. Nik divê fetrakê baş lê bîn îlaca fîzyayî jêr çêbibe heta karibe bimeşe. Daxwaziya min wallah ez wê derxînim ji derve. Ino ev 8 salê min li vê de ez wê îlac dikim tiştek îstîfade nekir. Ino ne munazemek me dikefilîne, ne kesek me dikefilîne û îlac biha ye. Bavê wê amil adî ye. Niha li ser şixul ne li ser şixul be ew jî bi min rûniştî be.